Selam aleykum. Aleykum selam. Amran oğul ve çendi qabina ki mirov naal ve nivêjê biget. Amra padişah nivêjê naal vedike. Silêman û Diyakindî dîne em neş aqilî werdigirin, em ji Qur'an û sunnetê werdigirin. Amran eger pîsadî pilave mirovê hebit mirov di çawa paqij ket? Silêman efsane heye dê bi axê paqij kir dê nivêjê pê vekî. Amra te delîlek pê heye mirov naal û pêlave nivêjê biket? Belê delîlê pê hey Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît serpêçiya an ku muxalifa cihûyan bikin, çunkî ew nivêja nakin bi nial û xofkên xwe ve. Her wisa pirsiyar ji Enesê kurê Malikî hate kirin, Xwedê jê razî bît gotê, Erê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nivêj bi nialên xwe ve dikirin, gotê belê. Cezakallahu xeyr em jî bi nial û pêlave nivêjê kin. عن سعيد بن يزيد الازدي قال: سالت انس بن مالك رضي الله عنه: اكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه؟ قال: نعم. متفق عليه.